bajarê Bedlîsê re û kesê ku xebat kirine ji bo civata Pirakan. Zimanê wî kurdî wekî ne zimanê çandiyê ye, ji ber destê me be ne destê me be lê tev wilo jî ez ê bixwe ez ê kurdî heta ji wan ez ê kurdî bêjim yanî wek semîner bi erebî hatiye danîn lê ez ê kurdî biaxivim wek we dev jî min dike tiştê ez karibim ji niha de min biborînin ku carna gotin erebî jî derbas bû me negirin. Bedlîs li nav pirtûkê gerok, cîhangerê û coxrafî misilmanan e. Rastî wek dibêje ev ne ne sehl e. Problemek tê heye ku mirov li navê Bedlîsê bigere, li bajarê Bedlîsê nav van naveroka van pirtûkan. Destpêkê zehmetî hebû di qemê sisiya hicrî de berî gotiga li çara de ji ber ku wê çavê jî nih misilman hîna wek dibêje cografî ke weke ilim cem zanîn yan cem zanistî cem wan tune bû lê cografî cem wan wek kesên tacir kesin zane û kesin dixwestin em erebî jê ji bin darîbê hûn dibêjin Belkî dihat digeriyan pera ji bo dewleta merkezî didan dewleta Osmaniyê. Lê hino hino weke cografîk rengek nehastindin tekî hat kelifandin xelîfe hinek bi xwe dikelifandin diguhar bike û tiştê dizanin li ser van bajarê dewleta Osmanî dikaribe deyne deyî. Qenê sisiya de pirtûkina digerin ê hicrî ez dibêjim. Em Bedlîsê nabînin. Navê Bedlîsê rastî em nabînin tê di van pirtûka de. Hinek nav me derbas bûn wek Ibn Xurdadebe, wek navek Ibn Xurdadebe me derbas bûn. Kitêba wî jê dibêjin El Mesalîk wel Memerîk. Di vê kitêbê de em dibînin tê van welatê hanê, tê van bajarê hanê. Û hinek navan jî dibêje lê wek navê Bedlîsê pêk nayîne. Lê wek bi erebî bê mulheq yanî wek çend rûpel dawiya kitêbê ew ji ne kitêba wî ye, ew ji ne kitêba wî ye pê ve kiriye di wir de navê Bedlîsê tê gotin wextê tên darîba xwe ji vir dibin. Ew dibêjin ino ew kitêb jî wek dibêje bi navê Kîtab Xîraj bi erebî û jê dibêjin pirtûka Xîraj, Xîraj derê ye. وصنعت الكتابة لأبي الفرج قدامة بن جعفر الكاتب البغدادي وها tê naskirin. Di vê kitêba hanê de tiştên wek dibêje behsa Bedlîsê dike bi nav dibêjin ez çûm bajara wek dibêje bajar van bajarê Cimêr e dibêje Mesafet yanî dûrbûna bajar ji bajar dibêje Xelat, Erzen, Nuseybîn û riya ku ji Nuseybînê dire Erzenê û Xelatê û ji Nuseybînê dire Erzenê 11 sikke ne, sikke jî wek dibêje sikke mustelehek bû dihat pêkanîn wek Teqrîben dikare bêje ana heft kîlometre di me hesiband neqeba Xelatê, me hesiband neqeba Xelatê û belkî sê teqrîba 60 70 kîlometre derdiket û ser qiyasa wan eynî teqrîben nêzîkaya wilo tîvî jî rast e. Ê nivîskarê din cografîk di hew navî Ibn Feqîh Hemedanî ew jî tê behs dike û nêzîkî van dera dibe. Lê ew jî rastî wek dibêje nêzîkî Hemede nêzîkî Bedlîsê nabe. Tev ku tev ku wexta behs dike behsa wexta behs dike behsa Bedlîsê dike, dibêje ino tê bajarekî wek bajar ev ne bajar ji welat ew navê Ermînya lê dike ji ber ku cografî berê wexta bi qesiman de qesiman jê gotin îqlîm, eqalîm wek pirtûkê misilmanan ê cografîk piranî dihat rastî navê Ermînya dihat gotin cîna dihat gotin Diyar Kurd lê tevayê ev ciyê ku em dibêjin Bedlîsê wan navê Ermînya dihat gotin dibêje. Nefa wexta digerina van bajar, lê bajar Hesen Ziyad heye. Hesen Ziyad. Em karin bêjin eva Hesen Ziya di vê de ye. Dibêjin Hesen Ziya heya wek diya Bedlîsê wek dibêje behsa dara dike. Behsa newekî ji dara dike lê ev daraya wek dawayê pir xweş e. Fêkiyê wê pir xweş e. Di vergerê behsa van bajara dike, behsa bajarê Şemşat dike, behsa bajarê Xelatê dike û behsa bajarê wek dibêje Ercîşê dike, Qarîqla dike, jora wê de lê dîsa jî weke Bedlîs nêzîkî nabe. Çima lê rastî ev jî cihê pirs wek dibêje pirsgirêkek e gerek em lê bigerin. Bedlîs bajarek biçûk bû, Bedlîs wek dibêje tiştekî hebû riya xwe pê nexistin lê behs nakin bi rastî. Ê ku Bedlîs wek destpêka derketina navê Bedlîsê wek Bedlîs rastî ji qemê çara dest pê dike bi çend coxrafî din wek destpêkê navêkî wek nivîskarek coxrafî El-Istexrî tê naskirin, El-Istexrî. Kitêba wî jî Meselek û Memelek tê gotin jê re. Istexrî wî jî hat perçe kir ev welatê Musilmanan û wî jî tevayî wekana ku got ev navaya lê dikir. Ana wekî li Ermînya piraniyê Kurda lê me lê dixin ya ma çiqa wilo bû. Rastî wilo bû yanî rokê rojan dîroka xwe em ser ku dibêjin ser erda xwe ne dîroka xwe fedî nekin. Ev dîroka me ye. Em karibin dîroka xwe neyîn. Çi miletê lê hebû jî ew jî dîroka me ye. Dîrok tiştekî dî ye, dil û reh got ne dîrok, dîrok tiştek dî ye. Stexî dibêje wexta behsa vê vê demê dike tê wan deran, tê bajara digere û ji wan bajarê ku giyayî yê dijmêre wan bajaran piranî ew bajarên lê de ne dibêje bergirê ew bergurê ana tê gotin ji berkî niha bergurê ye. Xelat, Menazker, ew Melazkur dibêje, ew dibêje Menazker. Bedlîs, Qalîqla, Erzen, Miya Farqîn, wek hatiye erebî gotin ez telafûz dikim. Miya Farqîn li van bajaran teva geriyayê û navê Bedlîsê jî tê de tê gotin. Di vir de dibêje jî. Piranî ser çi terkîzên bê de terkîza wan li ser mesafeta nav bajar û bajar dûrbûna wan. Ji ber ku tacir ê ku digeriya pir jê re lez bû nas bikî bajar û bajar de çiqa hev in. Em ê derbas bin weke Bedlîs weke Bedlîs rastî piranî tê gotin li cem Ebî Hewqel ew jî kitêba pirtûka wî Ebî Hewqel Sûret El Erd ew jî meselek û meselek wê wiha naskirin wî Sûret El Erd ew jî destpêkê behsa Bedlîsê dike û dibêje weke ne tiştî zêdetir ji van kesan. Lê li cem Meqdisî tiştekî din tê gotin, li cem Meqdisî wek dibêje dibêje ev bajarek mezin bû, ne Bedlîs wek merkeza wê bajarek din jê digotin Dubey jor e, em karin bêjin bajarekî jor e, Dubey bû, ew merkez bû û ev ê dolê din farqî ew dibêje ê Ê hawardorê bajarên jê biçûktir bûn. Di vir de tê ku wesfê Bedlîsê de tê ku a herî xweş tebîa Bedlîsê. Dibêje Bedlîs di newalekê de ye, cihê wê cihê newalekê ye, du çem lê diherikin, ew civana li bajar dihên hev û kêleka wê jî wek kelakê heye ji kevira. Wilo wisa tê gotin ser Bedlîsê. Û niha jî ez dibêjim wek Bedlîsê binerin, te min nedîtibû carayê kevî ez têm Bedlîsê, rastî her du çem hene, wek kelakê jî heye dûr li dervê Bedlîsê ye, hîna sûrê wê jî tê gotin. Sefername. Li cem Nasir Xisro ew ji halê ê qemê çarda û deha de ew jî tê gotin. Berî wê ev bi hewqel hat wek ji xarîte hat çêkirin. Bedlîs li vir da zanîn a Bedlîs e. Wê çaxê xarîte wilo dihat naskirin. Êwa ev em karin bêjin. Bedlîse dibîne dikeve nav wê û nav îqlîmê Cezîrê nêzîka ji bo wilo carna problem çêdibû. Digot Bedlîs tevayê Cezîrê digot na Bedlîs tevayê îqlîmê dî ye. Lê digotin ji ber ku bajarek dijî heye navê Teflîs e di vî û di ji vê heremê de ye em ê navê wilo Bedlîs jî tavê vê herema hanê. Em karibin derbasên cem Meqdisî bû ev Bedlîs û a din Teflîs jî hawaye. Sefername me dest pê kir, sefername jî behsa Bedlîsê dikir lê bi piranî û dibêje ew jî bi tiştekî hindik lê behsa tiştekî baş tê dike. Sefername dibêje Bedlîs ew herfa ta dibêjin lê Bedlîs nabê Bedlîs tat dikin lê tiştekî xweş dibêje behsa hingivê Bedlîsê dike. Pir wesfê pir wesfê hingivê Bedlîsê dide û dibê em daketin wê de me hingiv kirî û behs dikin wek wexta ew dibêje teqrîben me hesiban ez dibêjim belkî nêzîka sê kîloa kêtir behsa hingiv dikin dibê me ji Bedlîsê kirî û em ji wê de derketin hingivê wan pir xweş bû bi dînarekî. Yek dînar wê çavê xuyayî bi qîmet bû li wê de hate kirin. Li cem Yaqût el-Hemwî li cem Yaqût el-Hemwî jî mecem Kurdan ew jî pir behsa Bedlîsê bêtir dikir. Çi anû dibirin em dibînin Bedlîs pêş dikeve weke bajar meztir dibe bi qîmet û qedir bêtir dibe her kur dibire. Weke Yaqût el-Hemwî ê ku di qernê 13 de wefat bûye qernê Heta de hicrî hatiye wefatkirin. Behsa Bedlîsê dike, heta di warê dîrokî jî tê diaxive li ser Bedlîsê. Lê tiştî herî herî girîng li cem Mirkî hatiye gotin, zêdetî êdin helbestekê dibêje, helbestek pir xweş e. Ez karim zimanê erebî bêjim, naveroka wê û bi kurdî medaniye û karê naverokê bixwîne, ez ê zimanê bêjim ji ber ku şi'rê zimanê xwe xweş e. Dibêje Bedlîs. Bedlîs qed ceddedtî lî sebweten hette tuqa wen-nesb Bedlîs qed ceddedtî lî sebweten be'de tuqa wen-nesbi we-semtî hetektî setrî fî hewa şa'irin wema teherreştî wela xiftî we kuntu matwiyyen ala iffetin mutannazatin yemşî biha weqtî we in tehasebne feqûlî lena men enti ya Bedlîsu Men enti we eyne şexs nefîs ellezî yuzîdu fil wesfî ala na'tî min tab'ikil cafî we min ehlihî we qed sirtî Bexdada ala bextî. Pir bi şeklî Bexdadê yanî hikê hişte Bedlîsê kiriye dibê te ez vegerandin ciwaniya min î berê te ez hêzê min î xortanî ciwanî derxist xuyayî pir hişt Bedlîsê kiriye. Dawiya wê teqwîm Guldan El-Fîda sala wê ew jî qernê 14 de mîladî piranî ew jî wek dibêjin behsa Bedlîsê dike û behsa Sûrê wê dike. Behsa Sûrê wê dibê xerabkirî ye. Dibê li wir heye Sûrek xerabkirî. Bi rastî ew Sûr niha li Bedlîs belkî niha hîna Bedlîsê jî pirça jê maye û behsa sermê dike. Dibê Bedlîsê zivistanê pir sar e. Dibê serma pir tê û dibêje berfa wê jî pir giran e. Lê ez karim ana bêjim û bêje tiştekî din me xarîta hate dîtin ku sala 1893 ji Memleketa Osmanî resmî hatiye derketin. Di riya vê xarîteyê de meriv karê îro ro li naveroka wan kitêbê cografî bigere û li bajarê Kurdistanê tevayî, li welatê Kurdistanê tevayî li em hîna vê de navê bajaran nehatin guhertin. Îro ro navê bajaran piranî hatin guhertin weke cem e jî navê bajaran kirine erebî, cem jî kirine tirkî piranî. Vê xarîteyê rastî meriv karê wek dibêje, Vegere nav van naverokê cografiyên ziman û tehqîq bike ew bajarê ku nema em niha dikin ku çûne navê wan tê gotin hinek mane em hinek vedigerin lê rastî jî wext jêr divê demek jêr divê hinek bikin pêsê xwe rojê ku werin carek dî ez spasiya we dikim belkî dem dikim em her tiştî bêjin lê rojê werin inşallah carek din em dibînin firetî zor spas ji we re saet xweş. Em gelek spasî Îbrahîm Abbas Îbrahîm dikin ji bo ew têza balkêş ya ku di cografzanên îslamî de, misilmanan de Bîtlis çawa teswîr kirine, çawa kronolojîk em bêjin li gor deman pêşhatina Bîtlisê dane nîşankirin. Bêguman wê dokumentê jî em ê têkin nav kitêba sempozyumê. Ji Rojhilatê.